Navenda ragihandina YPG ragihandgo yekîniyên antîteror ya tê yên girêdayî YPG di 19 vê mehê de li navçeya Hesekê şaneke veşartî ya çekdarin bi ser rejîma Sûriyê de girtin. Şane ji 4 çekdaran pêk dihatin. YPG eşkere kir got lêkolîn û şopandina şaneya armanjkirî hat naskirin got heman grûp di nava rêxistina Daişê de rêxistinkirîne. Şaneyên got kiryanên pir xirab ji bo ewlehiya vî welatî dikin ji xwe bêguman ew hene. Lê ev şane taybet got hevkariyekî wê bi terora Daişê re hebû. Got bi xwe jî xwe dibîne dibin baskeyên rejîmê de wa kara dike yanî dualî kar dike. Ji ber wê yekê ev şaneya dibin çavdêriya şervanên me de bû bi taybet yekîneyên taybet yekîneyên antîteror ên girêda hêzin YPG got demek dirêja wê dişopîne encamê wê de jî çalakiyekî şev de derdora bajarê Hesekê ew çalakî pêk hat û encamê wê de jî 4 kesên wê şaneyî hatin girtin û ji xwe jî nihat de lêkolîn û tehqîqa wê de. Li gorî hin agahiyan got dengê Amerîka wergirtin hin teqînên got li bajarê Qamişloyê de di salên derbasbûyî de pêk hatibûn û Daişê ew girtibûn ser milê xwe xwekujer di nava mêlîşên Dîfa el Wetenî ya rejîma Sûriyê de rêxistinkirî bûn. Şopîner bawer dikin got ev rêbaz Daişê pêk dîne da got serbest li deverê tev bigerin. وەکەم زانن li devera Qamişlo û Hesekê bi taybet di nav grûpên rejîmê de bi taybet di nav milîşiyatê Dîfa Wetenî de gelek endamê Daeş him rejîmê jî û him endamê Daişin ev ya tê wateya enû karibin serbestî li vê devera han bigerin bi çekê xwe ev ya jî dibe işgalîk gelekî mezin li deverê û gelek bûyer çê dibin ser vê bingehan ji ber gogirêdanek rejîmê û grûpên Daeş hene bi taybet nav milîşiyatê Dîfa Wetenî de em bêjin ev ya pirsa ê tê kirin ana enû rejîm bi xwe zane istixbaratê nîzam zanin enû ev grûpana hem girêdayên milîşiyatê wê û hem girêdayên Daişî yana. Hêjaya gotinê got di navbera rejîm û milîsên wê û di navbera YPG de li bajarê Hesekê 6 caran şer derketiye. Li navçeyên Hesekê û Qamişloyê şaneyên milîsên rejîma Sûriyê yên veşartî hene mîna milîşên Dîfa el Wetenî, Ansar el Baes got milîşa Partiya Desthilatdar ya Sûriye her wisa hin milîşin bi ser Îranê de jî hene. Li gorî niştecihên deverê got her car YPG û hêzên wê yê taybet operasyonên taybet li dijî va şaneyên rejîmê pêk dînin û ev cara yekê ye got YPG vê operasyonê ji bo raya giştî eşkere dike. Zana Umer dengê Amerîka bajarê Hesekê.